Silav bînerê Badînan, bînerê bernamê Stûna Miraza. Ev a mûhûn geştên xeleke kedî ji bernamê Stûna Miraza ku bernamekî taybet bi Êzdiya wê girêdaye. Bînerê ja di vê xelekê de em dê li ser jiyana keçeke rizgarbûyî axivîn. Ku ew keçeye ku ewa çend bêjîn demê destê DAIŞ de bûyî zulm û zordariyeke hera mezin serê wê û xêzana wê de hatî. Dîsan jî her ew keçe ye ku ewa rûbirû bî li destê ku li beramber wî kesanî ew ê ku diviya zilm û zordariyeke mezin lê kirî bi axivit û bete ber dadgehê. Ew jî rizgarbûya me Eşwaq Hecî Hemîd e. Eşwaq tu bi xêr hatî bo bernameyê Stûna Miraz e. Gelem em bi xêr in derê. Eşwaq haka tu bo me ji pêşe dest pê bikeyî behs bikeyî ku li sê heşt 2014 ew cînosayda hera mezin serê Êziyan de hatî li Şingarê ku hejmareke mezin ji Êziyan bûne qurbanî hingî. Hûn wekû bêjin bina mala Hecî Hemîd hûn kê der kê de bûn û çawa hûn hatine girtin û kengî hûn hatine rizgarkirin? Ewel jî gelek memnûn ji ber qenatê we. Ka hûn dengê me bigihîne alemek ka alemek me bihisiye ka çi hatiye serê me. Li sê heşt 2014 em li xanê bûn yani mala me lêve xanê û sinûnê bû. Em 77 nefer bûn. Roja sê heşt ka DAIŞ hat yani em hemû vêk re dane girtin. Hingî wa mecal nebû ku hûn birevin yani yani xwe birevin wekî xelkekî dî çi boçî hûn nerevîn? Bi rastî yani me nizanî DAIŞ çi dike û çi nake. Û yanî xêr me bihîst DAIŞ kete Şingal de me karê xwe kir ji revê re. Ji ber çi me calekî me neketî der û dorên me Ereb weke Mihemed Esel biraziyê wî kurê wî ew min girtî û me re çi min girtî bi DAIŞ re rabûn û mixbirî li me dan wan nehişt em bas bidin. Ji ber çi çi wextê me mecalê xwe dî me got ba me revin ew matorsiklê xwe ve ya bi DAIŞ ve hatine ba me. Bavê min re peyivtin nû berê li pîş got ne bavê min got heke te karibî got êlça hemûka deyne êzdî êlça de bavê min got yanî tişt ne li destê min de got tas yekî nas dikim got got sed kitî nas nakim got ne bavê min got temam got tanekî siba saet 5 ji te re got lazim e tu van êlça hemûka deynî hemû bisilman bibin û got elemeke spî bilind bikin got tiştek li ser we nîne bavê min got temam yanî teb'en derdê me bû zû ji ba me bimeşîn de em birevin ji xwe re. Bavê min got got yanî bisilmantî ne li destê min de ewel jî. Got şêxên me heyne, şiyûxên me yanî mezinên me heyne got lazim hûn ba wan rûnin hûn bîjnê yanî heta sêkî nas dikim li cade sed gidî nas nakim. Bavê min got piştî DAIŞ ji ba me meşiya bavê min got got yanî got tiştek li destê me de nema got lazim em derkevin. Goya wê me hemû ka kirin. Wî got ku min sibam bi xwe got ez ê çime ça got heçê ji we bi vê min re bê û heçê ji we neyê jî yanî tirmêlê xwe siwar bin derkevin ji xwe re. Wî got ez ê çime ça pa em gelek bûn 77 nefer bûn bi tir jî. Me got em li em ê çine Kurdistan. Yanî zarok me re bûn ê pîr bûn ew me got çadef naqedînin. Yanî seraha me nizanî ke em girtî fermanê wisa bê ke DAIŞ'ê vî tiştê mûyîne serê me. Û Erê piştî hingê got nema gota saet pêncî yani roja dî pêncî esrê ji we re me got temam. Derdê me bû zû meş çi meşiyan. Me karê xwe kir birayê me bi aîletê xwe ve me tam ve. Ew tirimbêlekê derketin babê min gotê got dê herin derkevine Sinûnê ku ka seyterê DAIŞ nebin. Got ji yani ji birayê xwe re ji mamê xwe wan re bixabirîn de ew jî bidine pî. Em li kar li tirimbêlê xwe siwar bûyîne. Xêr birayê min hî nexabirandî DAIŞ dora me qepitand û hemû dane yani cem xwe min birine Sûriye. Aîlet kamil bes neh ji aîletê me danî ji ber ku ew sisê jî kit miewaq bûn, di sêkek jî kit pîr bûn hat ê dûsa ê dike nikarin bimeşîn we bibin. Ew danîn li mala me de dan bes herez li ber danîbûn teqrîba heyv û nîvekê tiştekî wisa û mêl dî çend hemû derê xistine Sûriye. Hûn 77 nefer bûn yanî ji wan 77 nefer yanî hemû hatine girtin yan jî hindek mayne li destê DAIŞ de rizgar bûne ji wan 77 Em 77 nefer hatine girtin 38 nefer rizgar bûyne û hî 39 nefer me mayne û pênc biran me û xwişkeke min hîj mayne li destê wan de û teb'an ne bes aîletê min tenê me 3000 êz li destê wan de mayne. Belê. Ew ê mayîn no hûn îtisaleke gel wan maye yan jî bê ser û şîn in no? Na. Yani min tiştekî jî nizanim wek heta sê çar sala de. Sala berê sala me lêv de hebû bes wekû to. Te behsa hindek cinyayet xwe Ereb kirin yani cinyayet Ereb bûne egerekî serekî ez bêjim hingî bo girtina wa yani ewan rê bo wan xweş kir bo Wan muxbirîn me de yani ew cînarên me bûn der wan em nasit kirin û wa ew DAIŞ re hatine ba mala me gotin lazim hûn bisilman bibin û ya wisan ya elema spî rakin tiştek li ser wan nîne. Wî wextî Mihemed Esel bû birayê xwe bû û nizanim ne kurê wî ne biraziyê wî bû ne kurê wî bû niza xwedî ez nakim bizanim ji sê şên Mihemed Esel yanî hatin. Bavê min guhavê di wan û wan nas kirin. Bavê min birayê min herduka ew nas kirin. Belê piştî ev hûn hatîn tu çendê meyî destê wan de? Ez sê heşt hatime girtin 22 doy meha de hez xelas bû teqrîben sê heyva tiştekî wisa. Sê heyva destê wan de mayî. Piştî wan sê heyva tu hatî tu hatî Kurdistanê tu niho heyata xwe çawa boran tingî û tu çawa ku ew cir'eta da xwe ku tu rabî bijîn kar bikey û dengê êziya bigihînî yanî xwe bigihînî elamê bigihînî van munezemata rêxirawa ku hingî te diviya çi bikey yanî çawa dengê xwe bigihînî? Tamam. Wextê zel destê DAIŞ de yanî me fed me re gelek te'b û edab dît li destê DAIŞ de. Çi iqtîsabkirin, çi bî û bazar, çi lîdan, çi yanî em kiçik bûn hemrê min 14 sal bû wî wextî. Heka ez ji dak û bavê min qut kirim. Heka ez bê dak û bav eyîşîm. Heka lîdan li me dan. Heka em bê xwarin dieyîşîn. Yanî ta nebijî besa li sê exlala sê heyva de ta nebijî besa min te'b û edab li destê DAIŞ de dît. Û xaseten li ba Ebû Himam evê ken hil hepsê de di heyvûnî va teqrîben ez li ba wî bûm. Yanî tiştê bûyî û nebûyî yanî wî bi me kir. Tiştek nema ke wî neaniye serê me. Piştî ke ez xelas bûm ji destê DAIŞ ev bernamecê Nizanim bernamecek ji Elmanya çêbû ê Baden Württemberg yanî telba a 1100 naciyatî kirî. Naciya çin Alm bo Almanya bo bo çareseriyê. Ji ber miraciê tiştekî wisa kem kir xwe bialicîn ba doktora. Teb'an ez nêv wan de bûm. Wî wextê ez bi tenê xelas bûm. Hê aîletê min kitek jî xelas nebûbû. Ez birime Elmanya ji ber ku da yanî xwe bialicî min çima medresê tiştê hatiye serê min ji bîra bikim. Teb'an Elman texsîr nekir ji me re. Niha çilo bam yanî netavîte Elman. Bes çi yanî em me gelek tişt dît bes çi însanê dîtî û nedîtî ev hevalê xwe nahisiye nizanê ke çi hate serê wî. Ger dil dewletê eşnebî îxtîsabkirin tiştekî adî ye li ba wan bes çi li ba me ne tiştekî adî ye. Li ba me wextê min 14 salî yekî 30 salî 35 salî yanî keçikeke 14 salî îxtîsab kir li ba me gelekê tiştekî bi zehmet e xwastin yekî çi min girtî neyê li ser dînê me bê me îxtîsab kir tiştekî gelekî bi zehmet e. Piştî çûme Elmanya bi rastî yanî li 2015 ez çûm li 2016 yanî min yekî şibhê Ebû Humam dî keyl pî min e. Bi rastî min re nepeyvt ew nebû min nekire tiştek min got însanê weke yek û do heye. Min got kêr tê nefsa wî bin ne ew bê min nekire tiştek. Li 2018 ez ji medresê re dişixulîm. Ji ber ku ez şehada xwe medresê bikirim lazim e dest bû ez şixulî ba me ji wan re. Cekê min dît Dor nêva roj saet 12 wanî deqa nêva rojê bû yani çaxê istirahê bû istiraha şixul bû. Min got çima marketê tiştekî xwe kirim. Yek li ber min de sekinî subhanallah yani min got xelas bû awa. Gotem got çêdibe sualekê ji te bikim me got tiştekî adî yani li Elmanya tişt me rêyekê nas neke sualê şevalê xwe dike bîjê. Min jî got tamam li pîş min lûçê wî nenêrî min li ber xwe nêrî min got tamam yani min got bîje kerem ke. Got te eşwaqî ke min lûçê wî nêrî gelek ez xelbisîm. Min got ne min got tu Yani bir demê gubal bijîn Ebu Hamam hate ber çavê te. Yani min got zanî çilo min got ewa ji ber gala gala wî ew bû ji ber wî wextê zel destê DAIŞ de navê min kiribûne Ebû Çîq. Yani wî netî kitekî dîtirê navê min nizanî wî ev navil min kiribû. Û ka binê çilo yani halê xwe nas kim teqrîben ez wî jî nefsa halê xwe nas kim ez zanim şiklê wî çilo ne peyva wî ye çilo ne ewa wî çilo ne. Elmuhim ez çûme ba şirta min got hal û meselê min ev in min got ya bes ji ber vî însanî hatî me vê dirê min terka aîletê xwe daye. Bes fî sebîl vî însanî ji bîra bikim. Tiştê hatiye serê min ji bîra bikim. Min got ne meqûl e însanekî nefsa û yanî tiştê tişt hemû aniye serê min. Nefsa min dewleta kes tîde bieyşim ew ji wisa bieyşî. Elman got temam me muaf yanî em ê hawilîn ka tiştê ji me bê em texsîr nekin. Got ne min got delîlekî bîne. Baş ez delîlekî ji kurînim. Yekî ke tadel min kiribê ez çilo çim ber desek min teswîrekî jî re girim. Min got temam ka hûn delîl bigerin miqabilî marketê bi xwe bag sekinîne. Hûn karin çin kamîra marketê binêrin hûn ê delîl bînin. Elmuhim ez vegeriyame Iraqê min got yani wextê tiştek ji we neyê min got ez ê vegerim min got ez nikarim li vir bim. Du roj dî tiştek min hat li Elmanya wê çi bîjin wê bîjin hemrê serê 18 salî bû hurriyeta xwe çûye. Em nikarin tiştekî bikin rast e ne weke Iraqê bû. Min got temam ez vegeriyame Iraqê bi rastî ez û daka xwe birayê xwe em vegeriyane Iraqê. Ê mixaberat ba wî wextî gelek qenat û hatine ba min, gelek a ku ser çi tivegeriya û muşkîlata çi û çilon e. Wî wextî yek ji mixaberat min girtî qediya min hisiya bû ka melûmat û ew biribûn muhîm. Caka dîtirê min e dimeke êzdî li hur bû. Wan em birin, ez û bavê xwe birine Elmanya, gotin ku lazim e tu bête ser qediya xwe, got yanî tu çî xwe li wê dirê çi îfadewa xwe li wê derê bidî ba polîsê bidire, min got temam. Ez û bavê xwe çûn, teqrîben 11 roja em li wê derê bûn. Pêş şeş roja min çû îfada xwe da polîs wê derê ba dozgerî Elmanî wan muhîm îfadewa xwe da bavê min nefsi şî, got nem temam got heke tu li vê derê bûyî, got em ê daka te û birayê te keçik gihîn ne te. Û got em terka qediya te nadin taf însan neyê te girtin. Min got em vî tiştî bikin temam zêl vê yanî ez li ser qediya xwe mînim zê ne li Elmanya mînim. Ez terka qediya xwe nadin kel kî erdê xwe dê bê. Wan got got wead bikim terka qediya te nedin. Got got yanî em ê hîmaya te kin got guhê me wê li te bê. Min got temam madem wisa ne. Yanî teqrîben 11 heyva ez li Elmanya bûm. Heta îro jî yekî telefon nekem nekir negot yanî wed'ê te çi ye? Tu tirsî tu natirsî çilo bû ji daka te wan hatin nehat yanî yekî pirseke min nekir. Û serê rojê min ji wan re dida min digot çilo kir ji qediya daka min wan wê ên nayên ka me wisa zêl vê dirê mînim. Û her ro wan digot îro sibe meheke dîtir yanî nefsake zame bisekinî nipeyveke xweş. Min got temam cekê îvar bû dor saet heşt bû neh bû nizam tiştekî wisa bû. Bavê min telefona min kir. Gof yekî mixaberat gof henek in gobijim şewaqê bike xetê de vêca tu jî nabijî ew ê mixaberat bû ji bavê min re lî da bû cihaz mixaberatê Iraqê ji bavê min re lî da got ke tu bavê şewaqê got me vê şewaqê re bipeyivin got derûrî ez kirime xetê de ê mixaberat min re peyv got heke nuhem teswîra ê DAIŞ ji te re şan got tê nas kî min got ekîd zê nas kim. Got navê wî ji me re bije min got Humam Şerî bû got yê Telatî min got Mihemed Reşîd bû. Got hemrê wî teqrîben min got teqrîben 30 salî 35 salî min got ez nizanim hemrê wî çend sal bes bi şikil wisa bû. Got dê temam got me teswîrê şînin got cekê lî binêr got kêrtê ne ew jî bû. Ka teswîr şand yanî Subhanallah weke setme li ba min çêbû ke min dî ew e ez ne ji hiş qada ne ji tirsa de zîde min girtî ez ew bûm. Gotem got tu karî bêyî yanî qediya xwe bimeşînî li Iraqê min got ekîd min got bes çi ez nikarim haliyen bêm ji ber cewazan mefûdê wê çûye lazim e çim bicedidînim. Wan got şixulekî te bi cewaza te nebe got em ê ji te re bikin min got temam. Ew li şixul yanî cewaz wan şixul xilala heyveke tiştekî wisa heyvek nebû heyvekê heyvû nîvekê tiştekî wisa. Wan cewaz û ewraqên hemû kamil kirin got dê were ez ji metarê ê Berlîn hingê hatim resan hatim Bexdayê. Ez vegeriyame mal wî wextî. Li nozdey heyva heşt mehkeme oka gonem gor tê muwacihiya wî kî. Ew cara ewil te wextê muwacihiya wî kirî kengî bû yanî li kê li Bexdayê? Meha heşt. Nozdey meha heşt. Ez li didoy meha li sisey meha heşt ez hatim ji Elmanya. Ez hatime min girtiye mal ba aîletê xwe wan û û nozdey meha heşt muwacihiya wî kir cara here berî. Wextê te muwaciheyê kirî ku bo cara yekê bû piştî tu hatî rizgarkirin û Wextê te dîtî yanî hingî şuûrê te çi bû? Wextê tu beramberî wî kesî bî ew kesê bi zilm û zordariyeke herra mezin serê te kirî. Teb'an tiştekî bi zehmet bû yanî însanêke wisa li me bike bi miqabilî me bisekinê bes çi ez kêfa min gelekê hatê tê jî kes çi yanî ez îro hurr im ew nikarê kelîmeyekê bipeyivê tiştê li dilê xwe de yanî tiştê ve pênc sal û nîva min li ser yek kirî min hemû tî re yanî min derê xist. Cara ewilî yanî hakiman gote min got ji wan ku çi tu bitirsî. Got heke te bivê got tu çi min girtî bila ew çûyê te nebînê ya tu şikloyê wî bila ew te nebînê. Min got na bileks min got bila bê min got ez jî natirsim. Wextê ev tişt hemû min dît tişt hemû hate serê min ez netirsam ez jî yekî weke wî natirsim. Wextê kete destê cîhaz mixaberatê Iraqê de. Şeş li da pênc bûn şeş li DAIŞ'î anîn cilkê pirteqalî li hema bûn darî qadî. Gotem got tu nasit kî min got a. Ez çûm li ber de sekinîm min got yanî min tifî nêv çava kir. Min got haf min çirmêke wisa af aniye serê me. Min dehfek da min berib qadî dehf da min got dê ha ew însanê heke wel min kirî û min got niha darî we îtiraf jî bike çi aniye serê min got çi min kiriye. Min got hûnê guhê xwe his kin û vêca çi min divê bigiha çi min girtî min ê çi mesîrê wî ye min divê bigiha mesîrê xwe. Got ne min got tu min got niha we da min jî min got ez tiştekî pî nakim min got ez nakujim min got ji ber çi ez ne micrimeke weke wî me. Ez xwe nagime micrimek ji ber hîçke dinyayê me êzdiye ne me yek kuştiye ne me yek bi zora iqtisab kiriye ne me yek bi zora aniye ser dînê xwe yanî hemdela wextê xwedê em êzdî dan bila me êzdî sererayê wê zulm û zordar hev serê te hatî lê te diviya bi rêya qanûnê yanî tu qediya xwe meşînî. Min diviya bi rêya qanûnê ka çilo qanûn yanî wê heqê min be wextê însanekî weke vî bi iqtisabkirina keçikeke êzdî 14 salî îtiraf bibê qetl û debhê êzdiya îtiraf bibê bi nehîba êzdiya îtiraf bibê Berî nuha micrimek bû li 2003 hukm el ebedî li ser bû li badûş de yanî. Kul ehwal yanî ew ê ew mucrimek bû. Wextê vî tiştî hemû kê îtiraf bibê. Delîlekir ser nebû ke bîjê ez î berî im. Û delîlên yanî teb'en min keçikê bi xwe re nebir ke bibe delîl li ser min bes çi ew bû delîl. Wî got min wel vê keçikê kiriye wisa ne wisa ne. Yanî tiştek nema ke ew pê îtiraf nebû. Çend carê te muwaceheyî kir? Di cara berî mehkemê û cara mehkemê jî sê cara muwaceheyî. No ew qediye geşte kê derkê? Ew qediya hukm el ebedî danîne ser te yanî çi ye hukm edam danîne ser. Berî niha hukm el ebedî ser bû. Berî niha hukm el ebedî ser bû hukm edam danîne ser bes çi dor heyveke teqrîbe tiştekî wisa temîz dayînê tê. Başqa ber qanûnê Iraqê wisa qanûn hemû dusayîneka çendê çi micrimek bê gelek çîn û çip kirbin ew kirbin her temîz dinê tê ka deh roj bin ka mehek bê ka çi wext bê. Teb'an ez gelekê kêfxweş bûm heka hukm edam danîne ser min çirmê di weka vî û. Lê tu dê berdewam bî ser wê ku bitir pê biçî ke ew qediyê geştekê dikê heta ew kura nête edamkirin durist. Û ne bes ser wê qediyê ez ê ser qediya hemû ka mistemer bim ez yanî jîven ez nû rûnanîm hetanekî de miçrimek li van cina de heye çi li Bexdayê çi li Kurdistan çi li Sûriyeyê ke li kî erdî bê tiştê ji min bê ez texsîr nakim. Her micrimekî weke vî heke bîjê ez yanî qetla êzdiya îtiraf bibê, îxtîsabkirina keçikeke êzdî îtiraf bibê, nehîba malê êzdiya îtiraf bibê ya îlle mesîrê wî jî be nefsa vî yê Ebû Himam em jî ve nabin. Û teb'en min gote cîhaz mixaberatê Iraqê jî min got ez gelekê ji wan memnûn bûm heta ez nemrim ez qenciya wan ji bîra nakim ji ber wan hilmê min heqiqand. Yanî hîç kes xelas bûye hilmê min bûye bes ez vî micrimî darî çavê xwe bibînim ka min ê çi min kiriye ez yê çi min girtî qanûn û Û çi em girtî qadî û heqê min jî bibin. Pîstir ne çi wî çi bi serê min kiriye ji min pîstir wî bikin. Û teb'an hilmê min heqîqî jî elhemdulillah ji Xwedê. Û min gota wan jî min got min divê hûn jî min girtî guhê xwe bidine vê qadiyê û çi micrimêke wisa li ser nehîba êzdiya îxtîsabkirina keçikê di êzdiya îtiraf bibê me divê hûn bigihîne yanî îtiraf bibe li ser qenata bijê min welvan kiriye ne heqê me winda bibê. Yanî xelas ev hukm îdam kete ser vî de xelas min heqê xwe bir ne. Ne vî bi tinê wel ma kiriye, ne vî bi tinê yanî em keçik hemû îxtîsab kirîn. Hezar kitî weke vî hene li hepsa de bes çê yek misaedekê ji me re nake. Kêrtê niha gelek bîjin ji weqê heqê xwe bir rast em heqê xwe bir bes çê ez rûnanîm. Heqê min hîç gelek maye ka 39 neferin mê heta niha kanîn em tiştekî jî nizanin. 3000 êzidî heta niha li hepsa de em tiştekî jî nizanin. Belê eşwaq bêjin gelek ca gelekî wekî te hatine rizgarkirin lê mixabin yanî bêdengî ye bêdeng in. Yanî qanûn şek ew e ku tu biçî bi destê xwe lê bigereyî, mafê xwe bigereyî, heqê xwe bigereyî da ku heqê te bête standin. Îro çi axiftin te bi wan heye ew keçên me hatine rizgarkirin ku îro bêdeng nemînin. Teb'an ev keçikê dike xelas bin çê dibê û cir'eta li ba min çêbû li ba gelek keçika çê nebê. Girtê heka çi min girt tirsa ke min dît çê dibê geleka ji wan ji min pîstir dît bê newîrin bipeyivin yanî girtê aîletê di wan digirtim ji aîletê xwe min girtim ji ber aîletê xwe min tiştekî wisa nakim bes çê bila ebed jî netirsin ebed jî yanî aîletê min jî gelekî girtiye 3000 êzdî hemû aîletên min hemû dak û xwişkên min hemû bav û birayên min in bes çi ji ser vê qediyê yanî ez Min xwe dananî, tinazilî nekir. Min got zê here ser bilind bim elhemdulillah. Min got ji vê qediyê ve namiya îlle ez bikehime heqê xwe. Yanî min ebed jî behwer nedikir ke rojekê ez vî însanî li hepsê de bibînim. Bes çi? Piştî ke min dîtî bila ebed jî kitek nebî jî yanî hilmekî min naheqiqî. Piştî vî tiştî behwer bikehe çê destê xwe bi dilekî paqij avî tê tê wê gihe heqê xwe. Û çi keçika heka tade çê dibê niha tade ji min bitir bi gelek keçika bûbê. Gelek jî çar sala li destê wan de ma, gelek pênc sala, gelek heta niha li destê wan de yîne. Çêdibe wan gelek te'b û azadî bê, çêdibe ew cir'eta li ba min çêbî li ba wan çênebî bes çê lazim e rabine ser xwe, lazim xwe qewî bikin, kêrna ev e tinaziliyê ji kidekê re deyîn, lazim dî min ser bilind bin. Ji ber tiştê hate serê me yanî darê zorê hate serê me. Ev tişt me ne bi keyfa dilê xwe em çûyîne gihiştîne DAIŞ. Ya dî şewqê ku gorî civata ruhanî ya Êzidiyan, mîrê Êzidiyan, Babe Şêx yanî biryara dayê ku ev bi serbilindî bizivirina ve yanî nav mala xwe de keyf û xweşî bên yanî. Em gelekê ji wan jî kin mewcûd in ji Baba Şêx û ji mîrên me, ji mezinên me, ji eşîrên me. Heke min girtî caka dîtirê jî qebûl bikin yanî em ciwan kirin. Caka dî qebûl bikin ku em li ser dînê Êzidiya bin ji ber kêfa me ji bi rastî nûbera em hatîne girtin DAIŞ got ku Êzidî we xwedan nakin, ku wê we kujin. Em gelekê tirsan ji ber çi me tiştek nedît bû em ê kiçik bûn ji me ke min ê çi gotin rast dibîjî. Bes piştî ke min girtî bi aîletê xwe re speyivtim min got rast ev tişt got na ne rast e. Piştî saetî yanî piştî baba şêx ez ciwan yanî em çûne Lalişê û piştî ke em ciwan kirî û got weke dak û xwişkên me ne û şerefa we şerefa me ye. Teb'en Iraq hemû dibîjê şerefa we şerefa me ye. Bes çi peyva Bava Şêx gelekên me xweş bû, em mezinên me, eşîrên me gelekên me xweş bû. Heke min girtî gotin keçik û jinê dike xelas bin. Heçiyê tiştek gotê tê yanî wê keve hepsê de. Keçik û jinê xelas bûn hemû şerefa me ne. Yanî kêfa me gelekê vî tiştî hatê tê. Belê Eşwaq demê me ji nema heke peyva te dumayê tiştek te hebe dibêjî. Axifina te dumayê tiştek heye bêjî. Teb'an min divê heçî însanê sewta me bike. Zanibê çi hatiye serê êzdiya. Ne hema heçiyê ji me yek yek re hepsê de yek yanî hukm edam kete ser yekî de xelas me heqê xwe bir ne. Ev e berdewamê bidenê. Berdewam yanî heçî însanê me divê heçî DAIŞ'ê heke hima bi qetl û debhê êzdiya itiraf bê veyne li hepsa de heyne. Veyne li hepsa Sûriyayê, Tirkiyayê, li Kurdistan de heyne me divê heqê van bibin yanî derî niş hepsa û bînne edaletê ka binê çi mekrîne bila wisa li wan jî bikin û teb'en me divê harîkariyeke me bête kirin em van keçik û jina ji kempê tolê wan derînin. Yanî gelek keçik me kirîne ji kempê tolê wê bijîn ya ba kempa holê tişî keçik û jinê êzdiya tişî zarokê êzdiya ji ber çi yeke me ve rana bê heta kengê me dûsa bin. Sûrî herirandin êzdiyek derneyêxistin Iraq herirand çar keçik derneyêxistin yanî derek nema ka DAIŞî li Kurd e ka êzdiyê me 3000 êzdî hîjî girtiye ka ketine Kurd e. Ne meqûl e hemû kuşt bin bê delîl, ne meqûl e kuşt bin neşir nekirbin. Ka wextê ke kuştîn ka ji ber çi neşir nakin. Me divê em zanin ke êzidiyê me 3000 êzidî hekey kuştiye bîjne me û key sax e bîjne me. Bes ev bû ev wexte bes şeş sal em teewîn û teb'en em em ê li pî vê qediyê bin heta nekî negihine helekê. Û gelek memnûn heçê hisan bikiş. Belê diyar e şewax te wekî te behs kirî ku divê tu dîroka ew keçê bêjin keftiye destê DAIŞ de û ew di nav zindanê de heyîn ew rabin yanî çawa te îroka Ebû Hemam nasî çi bit ew keçê di me dî jê xelkê dinasin ew wan DAIŞa dinasin ew di nav sicnê de yanî ew jî bila biçine mehkema û bêjin hukm ew kin şikayetê li wan bikin û ew ji bene ber dadgehê wekû Ebû Hemam belkî ew jî bêne hukmkirin sêdaredanê û mafê van keç û jinên me jî bête rizga bête standin û dîsa jî hêviya me jî ew e ku ew keç û jinê û zarokên me yên nêrmê têzî di nav destê DAIŞ de ew şik yanî heta nû mixabin wekî te gotî 3000 kes î bê ser û şîn e yanî derek nema DAIŞ lê nema Sûriye Iraqê xirek hatine rizgarkirin lê keç û jinê êziyan nehatine rizgarkirin. Yanî hêviya me ji ew e rêya vê bernameyê jî ku em dengê xwe li gel dengê we bilind kein û bi daxwazî ji hikûmeta Iraqê ya Kurdistanê ji her hikûmeta cîhanê hemûyê jî Umam Mutehîde bit Emrîke bit KRK bit ku destê harîkariyê bigehîn têt wekî te bi taybet ku bitir rê bo te xweş kin tu bitir dengê êziya bigehînî dîsan jî ew ê bêjîn kampa hol de jî bêne rizgarkirin û bêne nav malên xwe de. Û teb'en tiştekî dîtirê jî bi rastî ji 2014 tiştekî wisa heta 2000 heta niha jî mekteba Seyid Nêçîrvan Barzanî mektebek danî bi navê xwe. Ev keçik û jinê dike ji destê DAIŞ xelas bûn rastî wî dikirîn heta 2017 diravit da. Bes ji 2017 de dirav winda bû. Teb'en ez wekim gelek ji wan jî kirin memnûn heke harîkariya me kirin kev keçik û jin xelas kirin bi yanî gelek jî xelas kirîne. Bes mixabin hî 3000 êzdî girtiye me divê ew jî bi me ve rabin. Hikûmeta Kurdistan bê a Iraqê bê. Dewlet bin hiqûqel însan bê Umel Mutehîde bê ke kî der bê heçê sewta me bikin me divê rabine ser xwe cekê kam tiştekî ji êxsîrê dixwe zanibin û gelek memnûn. Spas dengê baş gel dengê we înşallah. Gelek memnûn. Spas bo te û ku tu îroka hazir bî û bo mêvana bernamê Stûna Miraza û bijîn dilê me li gel te ye înşallah her rêya te xweş bitin û here pêşkeftî bî û înşallah nimûnê wekî te di nav keç û jinên me êzî de bitir bin û ew şik rabin daxwaziya mafê xwe bikin. Gelek spas bo te. Belê bîner hêja li hatine li dumayê xeleka stûna miraza. Heta xeleka kedî û hindek mêvanî dî bin çavdêriya xwe de bî.